Dem baş temaşevanên hêja, di xeleka me ya îro de ji bernameya Ziman û Raman weke her carê kesayetiyekî şareza û giranbiha dibe mêvanê bernameya me. Îro jî mêvanê me ji Rojhilatê Kurdistanê ye, ew jî zimanzan û nivîskarê Kurd Ezîz Nemetî ye. Lê berî em dest pê bikin, em ê bi kurtî behsa kurtejiyana wî bikin. Fermo. Ezîz Nemetî Ezîz Nemetî bi nasnavê Ava Şîn nas kiriye. Yek ji helbestvan, nivîskar, wergerên Kurd e li devera Urmiyê. Sala 1959ê Zayînê li gundê Kanî Spî li navçeya Deştebêlê ya ser bi bajarê Şinoyê hatiye jiyanê. Li Kolêja Zimanê Îngilîzî li Urmiyê perwerdeya mamostehiyê xwend û bû mamosteyê zimanê îngilîzî li bajarê Şino û gundên derdorê. Li Zanîngeha Tewrêzê ziman û wêjeya îngilîzî xwend. Master di zimannasiyê de li Zanîngeha Erdebêlê wergirt. Di xortaniya xwe de dest bi nivîsîna helbestên kurdî û farisî kir. Helbestên Ezîz Nemetî bi kurmancî û farisî ne. Bi zaravayên soranî jî hinek berhemên wî hene. Heta niha helbest û gotarên wî li kovar û rojnameyên wekî Siwar, Mehabad, Kurdistan, Roja Nû, Peyv û gelek cihên din hatine weşandin. Gelek gotar û helbestên wî li ser malperên kurdî jî cih girtine. Ezîz Nemetî tenê ne helbestvan e, lê berê rexnevanekî wêjeyî ye jî, herwiha şanovîs û wergêr e. Şanoyên bi navnîşanên Seyidvan û Derwêşê Evdê û Eyşa Keça Şingalê ji farisî wergerandine kurdî. Ji berhemên Ezîz Nemetî, Antolojiya Çîrokên Kurdî, Gavek Heya Baranê, Helbest. Du kom çîrokên werger ji kurdî bo farisî, bi navnîşanên Sibê Bihar dê bigirnije çîrokên Hisên Silêvanî, Mehkeme çîrokên Îsmaîl Kajanî, Mistek Tijî Ax, Helbest, hejmarek din jî ji berhemên Ezîz Nemetî hene. Dîsa tu bi xêr hatî mamoste. Gelek spas. Bernameya Ziman û Raman em hêvîdar in demekî baş û bi sûd bi hev re. Gelek spas. Spasiya we dikim, spasiya bernameya we dikim, spasiya Kurşop dikim. Bi rastî hin zehmetan dikişînin, gelek karekî pîroz e. Em jî hêvîdar in ku hin di karê xwe de serkeftî bin û ez di xizmeta we de me. Gelekî spas mamoste. Em ê piçekî te mandî bikin, me hin pirsyar hazir kirine û em hêvîdar dikin tu bersiva wan bidê ku em û temaşevan jî sûdê ji wan wergirin. Ser çawa? Pirsa me pêşî mamoste, Mamoste tu rewşa heyî ya zimanê kurdî li Rojhelatê Kurdistanê bi giştî û axîverên kurmancî li Meko, Selmav, Selmas û Xuresanê çawa dibîne? Belê. Bi rastî ye ku em bêjin ziman wekû zimanê gotinê yê axiftinê. Çunku li Rojhilat ziman ji carî qedexe nebûye û di malbatan de hemîşe wekû amêrê axiftinê hatiye bikaranîn. Baş e, xirab nîne. Yanî zimanê kurdî li Rojhilat çi cara nemiriye. Her dem zîndî bûye. Wekû cenabê te jî amaje pê kir li Urmiyê, li Selmasê, li Xoyê, li Makoyê û gelek deverên din jî bi taybet jî li nava kurdên Xurasanê ku ez pêwîst e em amaje pê bikin ku kurdê Xurasanê nêzî 400 û çend sala ye ji welatê xwe weqetiyane û çûne li wê derê jî dîsa asîmîlasyon nebûne, ziman û ferhengê xwe parastine û ew li barê gotinê ye, ziman wekû amêrê axoftinê, wekû amêrê nivîsandinê jî hereketekî gelek baş çêbûye di nav gencan de niha dest pê kirine di torên civakî de zimanê kurdî dixwînin, dinivîsînin û gelek pirtûk jî heta niha hatine çapkirin bi kurdî, bi kurmancî ve behsê min li ser kurmancî ye, bi soranî jî. Hê zêdetir jî kar hatiye kirin li ser zimanê nivîskî. Gelek pirtûk hatine nivîsandin, gelek nivîskar hatine perwerdekirin, gelek kovar û rojname hebûne heta niha. Bo mînak em dikarin amaje pê bikin li Urmiyê Weşanxaneya Selahedînê Eyûbî hebû, kovara Sirve mîdyaya wan bû. Piştî Çend kovarên din jî hebûne ku di hindek enîstîtoyên kurdî de ew jî dihatin veşandin û li bajarên din wekû Mahabatê niha çend kovarên kurdî hene, li Senendecê çend kovar û rojnameyên kurdî hene, çend veşanxane hene li Tehranê niha serdemekê enîstîtoya kurdî hebû, niha yek du veşanxane hene wekû veşanxaneya Pênivîs. Li Tehranê ye û di nava Kurdê Xurasanê jî de gelekî xebat hatiye kirin. Enîstîtû hene, fêrgehên zimanên kurdî hene û weşanxane hene ku salê bi dehan kitêban tên nivîsandin û tên çapkirin û tên weşandin û baş e, hengawên baş hatine hilgirtin û gelek kes hatine perwerdekirin li barê wergêranê, li barê dîwanên helbestan, li barê roman nivîsînê gelek kar hatine kirin û em em hêvîdar in ku êdî ew hereket hereketeke genc e, cewan e lê belê roj bi roj ewtir dibe, zêdetir pitew dibe, zêdetir bihêz dibe û berev wargehekî gelekî serkewtî diçe. Rastî gelekî cê dilxweşiyê ye ev axaftin mamoste. Hêvîdar dikin hîna dewlemendtir bibe zimanê me. Mamoste çi astengî û zehmetî li pêşiya pêşxistina zimanê kurdî hene û çawa dibe ku ew astengî bên hilanîn? Dizanî li Îranê di di destûra bingehîn de em bêjin di destûrê de li gorî eslê yan em bêjin madeya pazdeh divê ku ziman zimanên ewan kêmayetiyan yanî zimanê kurdî, zimanê azerî, zimanê Beloçî ewane û zimanên dîn ku hene erebî jî heta divê ku li medreseyê bên bên xwendin û fêrbûn û hînbûn. Mixabin heta niha ew qanûn wekû xwe wekû wekû yasa nehatiye cîbicîkirin. Ew astengiyek ev e ku qanûn Qanûn divê ku yasa were cîbicîkirin û rêz û hurmeta yasayê bê girtin û her çend me li vê dawiyê wan çend salê dawiyê li Zanîngeha Senendecê rişteya ziman û wêjeya kurdî heye li astê bakaloryos de niha jî li astê masterê jî de danane û li Seqizê jî proseyeke hînbîna ziman di xwendingehan de bi rê ve diçe. Lê ew tenê nabe yanî nabe eger ku em bêjin yasa bi giştî bi rê ve diçe, hatiye cîbicîkirin. Yek astengî ew e. Astengiya duyê ew e ku me di akama wê astengiyê de em dibînin ku me sîstemekî perwerde bi zimanê dayikê nîne yan sîstemekî perwerde ku zimanê dayikê jî tê de hat hatibe guncandin nîye. Ew astengiya duyê ye û elbet ew her du astengiyane jî dibine sebeb ku gelek Kêşe û pirsgirêkên dîn çêdibin. Yanî dema ew duye nebûn materyalên dersî nabin, mamostayên ziman çênabin, perwerde nabin. Ew a astengiya sêyê ye heku ez bi kurtî bas bikem. Astengiya herî girîng jî ew e ku li malbatê mixabin wekû pêwîst Yanî girîngî bi zimanê kurdî nahê dan. Yanî malbat navendeke civakî ye ku divê di vê de tekez. Girîngî bi zimanê bi zimanê dayikê were dan. Mixabin ew çê nebûye. Yanî li malbatê de ew kurdiya ku tê axotin ne kurdiyeke zelal e. Kurdiyeke ku gelekî tevlî zimanê farisî bûye heta niha gelekî peyv û tiştên farisî tê de hene. Vêca ew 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 erka malbatê ye, erka me xwe ye, erka civakê ye ku me her du îmkan nebûn ku ew pirsgirêkên ku di serî de me basa wan kirî çareser bibin, divê ku civak xwe dest pê biket û yanî girîngiya zimanê fam biket û li malbatê de bi rêya Mamostayê serekî dê û bav, bav jî, bav jî heta radeyekê divê ku ew ew ê hest bikin, ew ê erka wan e ku zarokan bi zimanê kurdî hîn bikin, bi zimanê xoz bi zimanê kurdî hîn bibin. Bi zimanê kurdî mebesta min kurdiyeke ku divê kurdiyeke zelal be ku Zarok jî ji wan hîn bibin. Çunku li wê derê em dibînîn ku ziman bi rastî jî dibe amêrê veguhastin û em bêjîn ragihandina ragihandina tiştekî gelek mezintir ku ew tişt em dibêjîn yê çand û ferheng e. Wek ku ziman nebe çand û ferheng jî nabe. Vêca basê çand û ferhengî heke em bikin Em em dikarin di gelek rehend û ji gelek aliyan ve bas bikin ku ez bawer im di vê gavê de mirov nikare bes mirov dikare bibêje yanî ew wêjeya me ya devkî, dîroka me ya devkî wekû mamik û wekû ez nizanim bêjîn gotinên pêşiyan wekû stranên me wekû lawje û beyt û ew tiştê ku hene Ewane zimanê wan zimanekî zelal e û heku ewe bi zimanekî zelal nehên veguhastin û raguhastin, ewe hêdî hêdî bandorê li ser yanî xirabbûn û nemana ferhengê diketin. Li ber vê ew astengiyane Divê ku heta radeyekî zor malbat xwe di malbatê de werin çareserkirin. Çare nîne, dema sîstemê perwerde nebe, malbat e ku dikare ewan pirsgirêkane çareser bike. Mamoste tu li ser stran, mamik, çîroka diaxivî. Çi rola çîroka, mamika, strana di dolemendkirin yan lawazkirina zimanê kurdî de heye? Belê. Bi rastî pirsiyarekî gelekî baş bû. Tu dizanî dema zarok tê dinyayê ew zimanekî hîn dibe ku ew ziman tevlî hestê wî dibin, tevlî hizrê wî dibin. Yanî û ji hest û hizran re tê ser ziman û dibe ew tiştê ku Zarok endîşe û hizr û bîr û bawerên xwe pê der dike. Wêca ew ew hizirîn û ew hestên ku ji dil derdikewin divê divê ku yanî bi rêya gelek tiştan bên evkirin yanî bên bên gotin. Di Ew tiştên ku cenabê te amaje pê kirî gelekî girîng e li ber wê ku te basê yanî ez bêjim te basê ew evê kir rişteyeke zimannasiyê ku ku em dibêjinê sosyolînguîstîk yanî sosyolînguîstîk zêde Basê peywendiyên navcivakî diket. Peywendiyên navcivakî wextê çê dibin, eynî ew tiştin yê ku em em niha bas dikin. Yanî zêdetir esasê peywendiyên navcivakî li ser folklorê ne, li ser folklora me ne. Bêje ew peywendiyên navcivakî meselen tu dikarî heku em hinekî kûr û hûr bala xwe bidenê em dibînîn di stranan de, di mamikan de endîşeya yan yan di beytan de endîşeya civakî nîşan diden. Endîşeya civakî nîşan diden. Reftarên civakî nîşan diden, kiryarên civakî nîşan diden û nîşan diden ku civak li barê rewanî we, li barê ferhengî we, li barê aborî we çawa bûye û çawa nebûye. Li ber vê hindê ew gelek bandorê li ser ziman datînin. Yanî yanî ez ez vê bêjim dema ku em em di civaka xwe de em ku me sîstemê perwerde nebûye heta Van çend salên dawî jî ku niha jî li gelek cihên Kurdistanê, li gelen beşên Kurdistanê nîne, ew tiştê ku ew ew ê ku me bas kirî yanî ferhenga civakê, ferhenga siyasî ya civakê, ferhenga dîrokî ya civakê, ferhenga aborî ya civakê ew parastine Edebiyata me ya wêjeya me ya devkî bûye ku em dizanîn esasê wê folklor e. Li ber vê ew tişt yanî ew tişt eynî ziman e, zimanek ku di dirêjiya dîrokê de hatiye parastin bi rêya folklorê. Ew digel wan hemî tiştên ku me gotî. Ew girîngiyê datînin. Bêguman he ku ew nebin Wêje nebe yanî edebiyat nebe, em bêjin stran nebin, mûsîqa nebe, mamik nebin yan gotinên pêşiyan nebin, beyt nebin. Ew tiştane ku nebin zimanê me çi tê de dimîne? Tiştek tê de nemîne. Tenê dibe ziman, dibe ziman zimanê yanî gotûbêjeke sade Ku ew jî yanî ew em em bêjin ew taybetmendiyên zimanekî ku zimanekî ku dikare bibe sibê rojê bibe zimanekî standard yan bibe zimanekî pêwer Di wî zimanê de nîne yê ku em rojane pê diaxivin. Li ber vê em divê girîngiyê bidene wan tişta. Ji bo ku gelek peyv hene, gelek hevok hene, gelek tişt hene ku ew ew di zimanê rojane de peyda nabin. Ema di van tiştên ku hatine gotin wekû mamik, wekû Çîrok weko weko em gelek stran em dikarin ew peyva ku pêwîst e yan ew hevoka ku pêwîst e di wan de peyda bikin û bi kar biben ne ku em ê pêwîstiya me dê bi zimanekî biyanî be ku em mecbûr în aniha jî tê dîtin meselen bo mînak tu dibînî li gundekî zimanê kurdî gelekî zelal e. Hem erê. Ema di nav bajaran de çunku ketine bin bandora zimanên dîn de û zehmet nedayne xwe bi rêya folklorê yanî bi rêya em bêjin aliyekî zimannasiya civakî ewan tiştane bixwînin, biparêzin zêde zêde ziman wek ku me di destpêka basê xwe jî de Me got, zêde zêde ziman ketiye bin barê zimanê serdest yê ku zimanê desthilatê ye, wê ji ew ziman çi tirkî be, çi erebî be, çi farisî be. Li ber vê ew gelek tiştên girîng in ku em bi rastî jî em di malbatê de ewan tişta bo zarokan bêjin ku di pêşerojê de ewan tiştan zêdetir zarok girîngiyê bidenê û ziman biparêzin. Yanî her çawa min got ziman yanî alavê raguhastin û veguhastina çand û ferhengê ye. Ew tişt jî dikarin bi bi rêya ewan tişt edebiyata me ya devkî û paşî dikare di edebiyata nivîskî jî de ciyê xwe bigire tên parastin û tên veguhastin ji nifşekî bo nifşekî dîn yan ji cografyayekî bo cografyayekî din. Mamoste, her wiha di vê çerçoveyê de ji xwe wekî em dizanin gelek zaravayên cuda cuda yê zimanê kurdî hene. Gelo pêkan e ku nêzîkbûnek di navbera van zaravayan pêk bê û guncawtirîn rêkar û rê ji bo gihiştin bi vê yekê çi ne? Rastî jî ew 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 pirsgirêkeke gelekî girîng e di nava di nava em bêjin zaraweyên kurdî de. Yanî ji aliyekê dewlemendî ye, dewlemendiya ziman e. Yanî. Heku em bixwazîn bo mînak em em romanekê binivîsînin yan gotarekê zanistî binivîsînin, mirov dikare meselen ew peyvên ku pêwîst in di li heku li zaraweyê kurmancî de bo mînak heku nebin, mirov dikare ewan di zaraweyê hewramî de peyda biket, di zaraweyê soranî de peyda biket, di zaraweyê kelhorê de peyda biketin. Ew ji aliyekê dewlemendiya ziman e. Wekû din jî divê ku em bizanibin Yanî ziman zarok ê zarokê zaraweyan e. Heko zarawe nebin ziman jî çênabe. Îca li nav wan çend zaraweyan de kîjan dibe zimanê zimanê em bêjin zimanê standard yan zimanê pêwer ew pêwîst e ku heko heko rojekê sîstemê perwerdeyî çêbe pêwîst e lêkolînek bê kirin. Lêkolînek bê kirin Û li gorî ku çawa ew ew mêtodên ku li cîhanê her her derekê zarawe hene, çawa ewan zaraweyek ji xwe re kirine zimanê standard, em jî bi rêya wan yanî ew karî bikin. Yek ji ewan ew e ku divê ku em bizanin em bizanin kanê hejmara axoverên zaraweyekî çiqas in, kêm zêde. Ya duyê ew e ku em bizanîn zebîne û yanî pêşîneya zaraweyekê li barê asewarên nivîskî yan berhemên nivîskî kîjan kîjan zaraweyê de dirêjtir e. Ya paşî ew e ku em bînîn lêkolîneke gelekî baş çêbikin yanî bizanîn ka nê kîjan zarawe li barê gramatolojî we, li barê rêzimanî we, li barê semantîk we, li barê sîntek we, sîntaks we yanî li barê peyv û gramêr we kîjan zarawe dewlemend e. Baş baştir e em ew zaraweyê han wekû zimanê standard qebûl bikin. Yanî çênabe em bi teessuba navçeyî bêjin zaraweyê me tinê zaraweyê me kurdî ye û zaraweyên din jî em çi girîngiyê nedaynê. Ew yê ew ew yek e. Dibe ku em teessuba navçeyî dev jê berden û em bi şêwazekî akadomîk li ser zimanê kurdî bi bi gişt zaraweyên xwe em lêkolînan çêkin, em ewana bînîn binirxînîn, ewana bînîn yanî hewl bidin bi taybet kesên edîb in, kesên helbestvan in ewana bînîn bi bi karanîna peyvên ku pêwîst in di zaraweyên ciyawaz de bînîn bi kar bibin di nivîsên xwe de ku kesê ku dixwîne bizane em dikarîn meselan peyvekê bi kar bînîn heku meniya wê li bakur nehê famkirin jî em dikarin ji jêrnivîsê de bijîn ew peyve kelhoriye meniya wê ewe ye. Ew ew yek. Ya duyê jî em em tu dizanî em ez hemîşe dibêjim Xelkê Kurd li barê peywendî çêkirina we gelekî lawaz e. Yanî nikarin bi hev hevdin re peywendiyan çêkin. Ew dibe seba hindê ku gelek zarewa çêdibin. Gelek zarewa çêdibin. Bi taybet jî peywendiyên ferhengî ku em dibînîn meselen li kor û koboneyên ferhengî û zanistî de gelek dîsa navçeyî bi rê ve diçin. Gelek navçeyî bi rê ve diçin. Yanî em bi çavê xwe dibînîn ku mixabin li Rojhilatê li hindek bajaran tenê tenê yê çend bajarên dorberî vê navçê vedixwînine vê konferansê û zarawendî li bîr diçin. Ew ew dibe sebeb ku em Beşeke girîng ya zimanê xwe ku zaraweyên ciyawaz in, em di ber çav nagirin, girîngiyê nadenê. Ev e ya duyê, ya sêyê jî bi rastî jî heku ez bêjim çawa ew pirsgirik çareser dibe, tenê rêya çareseriya wê ew e ku em dîsa jî ez vê dibêjim ku em li teessuba navçeyî derkevin, teessuba zaraweyî derkevin û bi şêwazekî akadomîk, bi wekû akadomîsyen em li ser zimanê kurdî bînin, bo mînak li Diyarbekir em helbet ew kar hatiye kirin. Gelek berhemên. Soranî. Bînin bi Soranî em bixwînin. Li Senendec, li Mahabad jî berhemên kurmancî bi kurmancî bên xwendin. Ew tişt dibe seba wê hindê ku êdî em hêdî hêdî nasyar dibin bi zarawan, zarawan behrê werdigirin. Heta wextekî sîstemê sîstemekî perwerde çêbibe, îca wê demê mirov dikare bi rêya sîstemê perwerdeyî dîsan jî hêdî hêdî ewan zarawayan nêzî hev bike. Belê. Mamoste te behsa tiştekî gelekî giring kir di ser standarkirina ziman. Bi nerîna te tu kîjan elfebeyê ji bo nivîsîna kurdî guncawtir dibînî û çima? Tu zanî ev ev pirsyar ez bawer im her du alfa alfabê jî girîng in. Her du alfabê jî girîng in. Hindekê li weko di edebiyata klasîk de çunku di bin bandora edebiyata farisî û zimanê erebî û zimanê ayînî bûye gelek tişt hatine bi kar anîn. Meselen di helbestên Melayê Bateyî de, di helbestên Cizîrî de, di helbestên Feqiyê Teyran de Ew her edebiyata me ya klasîk heta Xanî û kesên paşî wan jî çunku gelek peyv bi kar hatine ku ew peyv nikarin bi zimanê aramî yanî bi rênivîsa aramî werin nivîsandin û gelek teknîk yanî gelek tişt hatine gotin ku di aramî de meniya wan tê guhortin. Di di latîn de meniya wan tê guhortin. Baştir e em em her du alfabeyan hîn bin. Beşekî gelekî mezin ji ji edebiyata me ya klasîk û edebiyata cihên din yên wekû Başûr û Rojhilat beşa Soran û ewane bi aramî tê nivîsandin. Bes pêwîst e em zimanê yanî rênivîsa aramî hîn bîn da em bikarîn ewan bixwînîn. Ew nayê wê wateyê ku ew alfabeyê aramî alfabeyekî baş e. Ema li gorî min ez bawer im alfabeya latîn baştir e bo nivîsandina zimanê kurdî. Çunku gelek deng hene, dengên kurt hene ku di alfabeya aramî de nînin. Meselen tu peyvekê li ber çav bigire em bêjin Bi çi awayî? Bi di paşî biyê li vê derê de di latîn de ayekê kurt heye, êyeke kurt heye ema di aramî de nîne. Yanî li vê derê ew li ber van tiştan ez bawer im ku alfabeya latîn kemilîtir û tewawtir e li alfabeya aramî. Wek û din jî Ku em bi alfabeya latîn em binivîsînîn, bixwînîn, em dikarin meselen gelek tiştan meselen li dorberê, li nav bajar bi zimanê kurdî binivîsînin ema ew kesên ku xeyrî kurd in bên dikarin ew ê bi rehetî bixwînin. Yanî gelek peywendiyên bazerganî, ticaretî, heta yê dîn, tûrîzm û ewane wextê tên bi alfabeya aramî wextê tên nivîsandin ew nikarin bixwînin ema bi alfabeya latîn dikarin bi rehetî bixwînin. Ew jî ewek e. Wekû din jî bi her hal çare nîne. Niha em dibînîn beşa Beşa mezin a civaka kurdî li Bakur û li Rojava û li Ewropa êdî heta niha bi alfabeya latîn xwendine û nivîsandine. Yanî ez bawer im ku mirov nikare ewan li ber çav negire. Ew berd ew ew koma mezin a berdeng a mirov nikare dev ji wan berde. Ew divê ku bi alfabeya latîn baştir e bê nivîsandin. Alfabeya aramî jî bi her hal cihê xwe girtiye di başûr û roj rojhilat de êdî bi wê jî em hîn bîn baştir e. Ema li gorî min alfabeya latîn gelekî tewawtir û kemilîtir e li. Gelekî baş e. Mamoste ji bo pêşxistin û dewlemendkirina zimanê kurdî bi nerîna te çi rêkar, plan hene ku dezgah, sazî bi kar bînin ku zimanê kurdî parastî bimîne û pêş keve? Ez bawer im ku saziyên bi her hal saziyên ciyawaz hene wekû. Saziyên ferhengê ye ku mebesta we be. Bi her hal divê ku yanî bi rêya medyayên xwe yanî her saziyekê bi xwe medyayek heye, kanalek heye yan televîzyonek heye, şeb ewek heye. Bi rêya wê dikare rola roleke girîng bilîze. Saziyên bazarganî bona propagendeya berhemên xwe ew jî dikarin gelekî bandordanên ser ziman e. Pêwîst e ew jî di serekî de xwe ew xwe ziman hîn bin. Yanî ew ew beşa wan ya ya em bêjin propagendaya berhemên saziyên bazirganî bi kurdiyeke zelal bin. Ew xwe yanî ew hemî wekû mamosta di civakê de, mamostayên ziman di civakê de, saziyên aborî her wisa wekû din jî hekû em bên Em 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 dizanin ku ew ewane dikarin rola mîdyayan jî bilîzin. Yanî niha em bixwazîn nexwazîn serdem serdema serdem serdema aboriyê ye, serdem serdema bazirganiyê ye. Vêca mîdya çêdibin yanî kovar çêdibin. Kanalên televîzyonî çêdibin. Ewane jî gelekî hesas in. Yanî di malbatan de berdengên wan, bînerên wan, bîzerên wan gelekî dikarin behrê ji wan wergirin ji bo ku ziman hîn bin. Li ber wê ez bawer im ku ew jî dibîtin wê hestiyariya xwe hinekî berpirsyar bin û bizanin ku ew dikarin heq û meselen heq û meselen erka xwe fam bikin, dikarin bizanin ku çiqasî rola wan girîng e li ser ziman û civakê. Wekû din jî em em dizanin dizanî sazî tenê ev e nîne yê ku em em dibêjin yanî wekû ew tiştan e. Me em zêdetir divê ku ewe bikin, tekez bikin li ser li ser mîdya û li ser ewan tiştan. Mîdya jî tenê sinordar nabin bi ewan televîzyon û ewan kovar û ew tiştan e. Mîdyaya serekî malbat e. Ji bo zarokî malbat e. Çend cûrên mîdyaya me hene. Mîdyaya bihîstinê ku li malbatê dest pê dibe, zarok çi dibihîze li malbatê, dê û bav gelekî berpirsyar in. Mîdyayên serekî dê û bav in. Zarok çi çi dibihîze, eynî ew tişti hîn dibe. Eynî ew tişti dubare vedigerîne. Mîdyaya ku bi rêya dîtinê ye. Yanî wekû pirtûk û wekû televîzyon û karton û ew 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 ê dî pirtûkên zarokan û ewane zarok bi rêya dîtinê zimanê hest dike, zimanê hîn dibe. Medyaya dorber heye. Yanî çawa zarok derdikeve wê derê nivîsîne meselen Parka zarokan. Di vê parkê de baştir e ku tevavê ew beşên parkê bi zimanê dayikê bên destnîşankirin, werin nivîsandin. Ew jî mîdyaya hestî ye, yanî mîdyaya hesta zarokan e. Ewane hemî girîng in. Wekû din jî em em dibînîn ku Bo mînak em em gelek caran dibînin ku di di xwendingehan de di xwendingehan de meselen dîsa jî em bêjin xemla xwendingehê bi zimanê kurdî hekû hebe ev jî cûre mîdyayek e. Ev jî cûre mîdyayek e. Ewane hemî mîdya ne. Mîdya tenê sinûrdar nabin bi çend kanalên televîzyonê. Bes Li cihekî ku desthilateke îqlîmî hebe, ew tişt bi hêsanî yanî gelekî zehmet nîne, gelekî zehmet nîne lê gelekî hestiyar e. Gelekî hestiyar e ji ber ku cîhana zarokan cîhanekî hestiyar e. Divê ku ew kesên ku berpirsê ew karê hanin yanî birêvebirina ewan tiştan in, ewan mîdyahan in yê ku min gotî. Îca divê ku ew gelekî pispor û şareza bin li ser li ser ruh û rewana zarokan ku da ku ji ziman nerevin. Ji wextê ji ziman revîn ji ferhenga xwe direvin. Yanî ji her tiştê xwe direvin, ji ji nasnameya xwe direvin. Li ber vê pêwîst e ku gelekî bi hişyarane ew jî yên ku desthilateke îqlîmî hene dikarin ewan karane bi rêve bibin, gelekî hişyarane, gelekî hestiyarane ewan kara bikin û Bo mînak ez bêjime te şano, şanogeriya kodek ya ya zarokan, bore min bi farsî got, şano şanogeriya zarokan tu dibînî mîdyayekî gelekî baş e. Yanî ew şanogerî xwe dikare şanogeriya cadeyan be, şanogeriya parkan be. Yanî li parkan, li ser cadeyan, li ciyên taybetî şanoyên kurdî bi rê ve biçin ji bo zarokan. Ji bo zarokan û amanca serekî jî parastina ziman be da ku çand û ferheng were parastin. Û gelek tiştên dî hene ku mirov dikare bas biketin. Êdî wek kovarên zarokan, kovarên zarokan, rojnameyên zarokan ku bi rêya wêneyan, yanî em bi îngilîzî dibêjine wan Pîktoryal, bi rêya wêneyan ziman hînî zarokan dike. Yan eslen ew tiştên ku em dibînîn. Aniha ez evê dibînim heku peyveke kurdî min ji bo vê hebe, ji bo vê hebe ew xwe mîdya ne ji bo hînbûna zimanê kurdî. Yanî her tişt mirov dikare bike mîdya, bike alav, bike amêr ji bo parastina ziman û ji bo hînbûna ziman. Rast e. Mamoste te behsa medya kir. Pirsek tê mijê mirov. Çi rola ragihandinê heye di lawazkirin ya dolamendkirina zimanê kurdî de? Lawazkirin ew e. Yanî kesên ne pispor berpirs in, berpirsên beşên beşên ciyawaz in yên bi taybet ew kanalên me. Yên televîzyonî kesên ne şareza ne û gelek tiştan şaş dibêjin, gelek tiştan çewt dibêjin, çewt bilêv dikin yan yek ev e, yek jî ew tiştên ku dinivîsînin wekû jêrnivîs em dixwînîn bi rastî jî em dibînîn gelek tişt bi şaşî tên nivîsandin. Yek ew e, yek jî ew tiştê ku tê gotin. Yanî weko weko nûçe yan em bêjîn weko ew hevpeyvînên ku dikin. Ez dibînim gelek peyvên ku bi kar dibin ew ew bi kar dibin ew tiştên navçeyî ne. Yanî heku ez li Ormiyê peyvekê dibihîzim ku Tenê ew peyv li Qamişlo bikar tê bikar anîn belkî ez fam nekem yan yan em kesek li Urmiyê tê ya tu zanî ev tişt ez ew wisa bêjim. Lêre basekê zimannasane tê holê. Yanî basê ku sosor li ser ziman diketin basê nîşane û Wate, yan em bêjîn basê semiyolojiyê, basê semiyotîkê tê holê, yanî basê peyv û wate. Tu zanî, yanî her peyvek ew e jî peyv di di her beşeke civakê de, di her coxrafyayekê de li gorî resm û risûm û edetên wan tên wate bi xwe vedigirin. Yanî wateyekê ji bo wan civak çêdike. Îca ev e heku belkî peyvek meselen li Urmiyê wateyeke taybetî hebe, li Qamişlo wateyeke ciyawaz hebe, li Amedê wateyeke ciyawaz hebe. Ew tişt e ku ez dibêjim. Baştir e dema ku ew ew kesên ku berpirs in di ewan mîdyayan de, Mîdyayên ragihandinê de hewl bidin ku peyvekê bi kar biben ku ew peyv hemefam e. Yanî her kes vê fam dike li her çar parçeyên Kurdistanê. Ew jî dikare hem hem yanî gavek be, hengavek be ji bo ji hevfamkirina zaraweyên ciyawazên kurdî hem jî ji bo ku zaraweyên kurdî nêzî hev bibin û dikare pêşîneyek be yanî zemîneyek be bo çêbûna zimanê standard jî. Gelek spas mamoste, ez gelekî spasiya te dikim û spasiya va bersivê te din ke me sûd jê wergirtin. Û tiştek din hebe dihez bibêje kirin bikin. Gelek spas, spasiya we dikim. Hûn jî her bimînin, berdewam bin. Înşallah ku hûn ji xebata xwe newestiyên û newistin. Înşallah her berdewam bin û her hebin. Gelek spas mamoste. Temaşevanên hêja li vê derê xeleka me bi dawî hat. Hêvîdar dikim ku we sûd ji va bîr û nerînan biribe. Heta xelekeke din hûn her şad û bextewer bin.